Îro ême em dibînin ji eyamê wextê gava berî sewrê jî hek mazot biha dibû bi hezarê bidaetê yanî qelemnî hebûn tiştnî hebûn me digot îşê wê ji mazotê tune giştik pêr biha dibe çi bi wê mazotê re biha bibe û teban benzîn dewrayê hindiktir e bes mazot hemû tiştî biha dikin lê nû meamil gişt ser mazotê ne. Îro ro xasten wedayê Hesekê bizat Dikaribê Hesekê wek Kerkûkê yî ne wek ey bajarê din e. Hesekê miletê ê ê mozifê ê hikûmetê bi ratibê wî ana îro 50 dolarî nake yanî têra nanê wî nake. Nanê xwarinê tenê nan ne eno tişkî di têra nanê wî nake. Ema heg mozifê kesê ê munezemata re bê ew heg cînî di beranî jêr tê evana karin bes bi şekil am milet nema karê Yanî dikaribê hema bi zorê xwe daîşîne, nanê xwe bi zor dikire, eslen nexweşiyê kes nema karibe alicîne û bi misteşfeyatê hikûmî jî hatine girtin. Îro ro em dibîjin gerek ev tiştê kirên serê vegerîn wek berê û gerek arzantir kirban lê ino ciyê neftê ciyê me yê. Neft ji cem me yê ji muhafeza a Hesekê yê. Ne maqûl e cihê neftê em ji cem me yî neft ji cem me tune yî. Mazot cem me tune yî. Heta ana ne banzîn dikare her xweşik dagire û ne mazot heyî tu here bînî ji xwe re tu bîn. Wê heraqata bin te bêhna genî sêr bê zaroka giş nexweş ketî ji bêhna vê mazota pîs û sêr bê nexweşiya seretanê çêbûyî eslen ji dixana seyara û ji dixana sobayî û ji vê ava menî a teqîm jî tê nemayî û em dibêjin gerek Îro ro muraqebe hebe siwan ser gaziya, ser mazotê, ev mazota didin milet, ser vê ava didin milet, ser vî nanê nayê xwarin. Em ciyê nan in û genim in, nanê me nayê xwarin. Nanê siyahî dibêje tişt bi wan nebûyî. Mazot li vir buha kirin, rebta nanê siyahî 200 wereqî bû kirin 250 wereqî. Yanî çilo ne buha nebûyî. Îro ro tê her kîloa bacana bikire, hege bi sedî bû kirin 200 go welahî şehn buha bûyî. Hemû tişt muteliq bi mazotê re.